Belê li ser vê babetê radiwestin temaşevanên birêz niha yekser zê biçim Elmanya li gel mêvanê me birêz Ebdulbasit Hemo endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya da ku ez vê babetê li gel wî gotûbêj bikim. Birêz Ebdulbasit hevdema te baş be spas ku tîro mêvanê me ye. Amerîka dibêje meha Adarê meha sizadana rejîma Esed û dema revê ji sizadanê nemaye îdî wê rejîma Esed were sizadan. Destpêkê şiroveya te li ser biryara Amerîka li ser sizadana rejîma Esed bizanibim. Kerem bikin. Birêz Ebdulbasit nizanim eger tu dengê min dibihîzî ya na diyar dengê min nagihêje birêz Ebdulbasit. Birêz. Nayê min. Dema te baş be. Ez ê pirsa xwe dubare bikim. Amerîka dibêje meha Adarê meha sizadana rejîma Esed e û dema revê ji sizadanê nemaye. Dixwazim destpêkê şiroveya te li ser biryara Amerîka derbarî sizadana rejîma Esed bizanim. Kerem bike. Dem baş baş bo te û temaşevana. Di pêşî de li vê meha cejna Azarê gelê Kurd pîroz dikim di hemû cejna de taban cejnê gelê Kurd di Adarê de gelek cejn hene, gelek xemxarî heye, gelek kuştin, gelek talan heye. Lê meha Azarê meheke taybet e ji bo gelê Kurd. Silav ji bo gelê Kurd taybet îro jî roja cejna celg û bergê Kurdî ye. Bêguman hinekî yanî pirs temamî nehat bîra min deng yanî di çend gotinê dawî de pirsa te min guhdar kir. Ez ê pirsa xwe dubare bikim. Amerîka dibêje meha Adarê meha sizadana rejîma Esed e. Êdî wê rejîma Esed siza bide. Dixwazim bizanibim yanî ji ber çi di vê demê de Amerîka ev biryar stand. Şiroveya te li ser biryara sizadana rejîma Esed ji aliyê Amerîka çi ye? Çi şirove jê tê kirin? Belê, belê. Ji ber ku meha Avdarê meha ku şoreşa Sûrî dest pê bû û ewana tê diyarkirin û ev meh meheke ku miletê Sûrî serî hilda li hemberî rejîma Beşar Esed. Di nuqta dîtir de jî dikeve xala ku fişarê Amerîka li ser Sûriya wê berdewam bê. Ji ber ku hinek sistayî li ser rejîmê Sivik kir û taybet siza qanûna Sêzar yanî lê ev şerê Ukrayna hûn dizanin şerê cîhanê tevayî ye yanî hemû kes eleqedar dike. Bêguman ev helwesta Amerîka helwesteke tê diyarkirin û wê fişara li ser rejîma Beşar Esed berdewam bike bixwaze rejîma Beşar Esed ne weke hevalbendekî stratejîk ji Rûsya re Hûn dizanin jî yanî Rûsya û rejîma Beşar Esed hevalê hevî dijwar û xurt in bi hev re û taybet jî ji Yekîtiya Netewa de dengdana we li kêleka Rûsya sekinî. Baş e birêz yanî te jî te niha te amaje pê kirî ji ber ku wê 11 sal bi ser destpêkirina şoreşa Sûriyê derbas bibin lewma ev meh hat hilbijartin ji bo sizadana rejîma Esed. Birêz yanî ji ber çi biryara wê dereng hat? Ji ber çi piştî derbasbûna 11 salan niha Amerîka dibêje êdî wê rejîma Esed were sizadan? Yanî siyaseta Amerîka siyaseteke dirêj e û xwereha yanî daîmen di stratejîya Amerîkî de şerê cîhanê di du heta niha siyaseteke yanî kesek bi temamî nikare bigihê armanca ku ew dixwaze yanî wek gotî bi erebî ensaf el hulûl di siyaseta Amerîka de di hemû wara de yanî di hêla Amerîka li Ewropa de di hêla Kendavê de yanî berjewendiyên Amerîka tê xwestin û ew stratejîya xwe ya dîtir bibe serî lê ev şerê Ukrayna şerekî stratejîk e ji bo Amerîka bêguman dixwaze ew mana Rûsyayê û xurtbûna Rûsya û taybet li Behra Spî de yanî gelekî metirsiye ji bo Amerîka dixwaze dem hatiye û rejîma Beşar Esed li kêleka rejîma Rûsyayê hilêne taybet jî hûn dizanin hatina Rûsyayê li ser biryara rejîma Beşar Esed bû. Ji ber wê yekê dema ku rejîma Beşar Esed serokê wê bê rûxan û bê hilanîn ew şer'iyet û ew zagona mana Rûsyayê cihê xwe nagire. Ji ber vê yekê jî dixwaze ew fişara ya li Rûsya bibe û bi taybet bi Rûsya bikişêne qonaxeke dîtir û gelek cebehat û riya li Rûsya veke û dizanin jî tifaqatê Rûsya û Îsraîl gelekî giring in bi taybet ji bo sînorê Îsraîl dema ku Îsraîl jî şewqa kesk pêxê ji bo hêlana Beşar Esed bêguman wê Amerîka dijwarî li ser Sûriyeyê de bê û gelek dosteyên Sûriyeyê hene yanî bi taybet. Karaniya çekê kîmyawî û taybet jî qanûna Sêzar. Belê yanî tu nabînî ku Amerîka di vê demê de em bêjin siyaset û stratejiyeta xwe li Sûriyê yan jî derbarî Sûriyê guhertiye tu em bêjin pêşveçûnên Okranya bi vê biryarê tu girê dide. Ji ber ev pêşveçûnên ku niha li Okranya çêdibin ev ji krîza Okranya şerê di navbera Okranya û Rûsyê de lewma Amerîka niha dixwaze li Sûriyê fişarê li Rûsyayê bike. Bêguman yanî ew hat xuyakirin yanî ino Amerîka ji ji Iraqê Sûriyayê navekişê ji ber ku cihene stratejîk in ji bonî wêna. Yanî îro dema xurtbûna Rûsyayê li Sûriyayê bêguman wek xurtbûna Rûsyayê li Ukrayna û li Behra Reş û ya Erzom yanî evana hemû stratejîk in ji bo Amerîka. Ji ber vê yekê jî Ne mumkin e Sûriye bi weke dewlet, weke welat, wek xak hemû bi Rûsyayê berde. Ji ber vê yekê jî dem hatiye ku Sûriye Amerîka stratejîya xwe bi xurtbûn li ser fişara li ser guhertina Beşar Esed bike. Ji ber vê yekê jî ew Twittera Balyozxaneya Tirkiyeyê, Amerîka bêguman ceddî ye û hûn zanin jî yanî îro Amerîka gelek fişara li dewletên Kendavê jî dike. Divê biryara xwe zelal bikin li hemberî şerê Ukrayna û di dilî û nakokiyên Ewropa jî bi taybet îro Amerîka û Brîtanya dixwazin şerê li Ukrayna şerekî dost û hevalê wê hişkere û zelal vebin. Yanî bêguman wê Beşar Esed wek çawa qedera wî, wek çawa pêşeroja wî bi ya Putin ve girêdaye bêguman Wê pêşeroja Sûriya jî wek pêşeroja Ukrayna bi heva girêdayî ye. Siyaseta Amerîka çi Rojhilata Navîn, çi li Asya, li Ewropa bêguman wek hev meşênê û evana tiştekî wê pozîtîv bê ji bonî pêşeroja xelkê Sûriya û mana Beşar Esed nemînê da çareseriyeke siyasî li Sûriya bê danî bi taybet û piştre ew xelkê Sûriyayê ku penaber bûne li Ewropa wek nerîn teban mimkin e ew Ukrayniyê li Ewropa bela bûne piştre jî wa xelkê Sûrî vegerên erda wa. Ji ber hûn dizanin ne mumkin e welatên Ewropa karibin vê hejmara mezin ji penabera ra jî de. Ji ber vê yekê hinek yek ji xeyaratê Amerîka in û divê Sûriye çareseriyek bê dawa xelkê wê jî vegerên bi taybet Ewropa fişar li ser kêm bin bi taybet jî hûn dizanin şerê Ukrayna yê enerjî gelekî wê bandoreke negatîv û gelekî li xelkê Ewropa bike û ewana şerekî gelekî dijwar û wê dirêj bê. Evana jî bêguman çareseriya Sûrî Wê hinekî rehetiyê bike ji Ewropa re bi taybet wa vegerin penabera. Birêz, em ê vegerin biryara Amerîka û destpêka axaftina te de te ronahî xiste ser em bêjin sepandina sizayên Amerîkî bi ser rejîma Esed de. Yanî ne cara yekê ye, her kes dizane ne cara yekê ye Amerîka biryarên wiha derdixe dibêje we rejîma Esed siza bide lê her car jî sozên xwe bi cî netanî. Gelo vê carê Amerîka cidî ye ku biryara xwe bi cî bîne, rejîma Esed siza bide? Zanê lava wek min got yanî îro mana Beşar Esed bêguman biryareke gelek welat pê ve beşdar in bi taybet Îsraîl. Yanî Amerîka ne mumkin e Sûriye wek cografya wek jeopolitîk ji Rûsya re berdê û bi taybet jî hûn dizanin nakokiyên îro li şerê Ukrayna eleqedarî Tirkiye dike, eleqedarî Îran dike, welatê Kendavê dike û Sûriye cihekî xwe yê siyasî cografî ne kêmî Ukrayna ye di Rojhilata Navîn. Heker Ukrayna ser Behra Reş e, Sûriye yê ser Behra Spî ye. Bêguman yanî Amerîka ne mumkin e wê hêlê Beşar Esed wek hevalbendekî, wek metirsiyê li ser Îsraîl bike, hevalbendê Hizbullah, destekê Îranê ye, biguhazê weke quwetek distê Rûsya de bêhre bi taybet Behra Spî yanî gelekî metirsî di ser berjewendiyên welatên dîtir dike û hûn dizanin jî gelek gaz û petrola got Behra Spî de heye wek çawa îro şerê gazê û petrolê li Behra Reş de yanî îro ev şer şerekî aborî ye hûn dizanin jî Sûriye cihekî xwe polîtîkî siyasî gelekî giring e wek çawa Ukrayna di hundirê Rojhilata Navîn. Birêz ji xwe Wekû di raporta me jî dihat yanî çawaniya sizadana rejîma Esed nehatiye eşkerekirin. Yanî Amerîka bi tenê gotiye ew ê rejîma Esed wê siza bide niha meha sizadana rejîmê lê çawaniya sizadanê eşkere nekiriye. Yanî eger em bêjin çawaniya sizadanê neyê eşkerekirin diyarkirin heta çi radeyekê hêvî pê tê girêdan li gorî nerîna te. Û cidîbûn dide xuyakirin. Amerîka wek qanûna Sêzar gelekî dijwar bû derheqa Sûriye de û hinek hewldan bûn ku Beşar Esed vegerin Camîa Duwel Erebî. Yanî ew şerê îro li Ukrayna li ser hemberî Rûsya. Bêguman yanî li Sûriye ne tiştek e li ber wa sizayên aborî ku li hemberî Rûsya de. Yanî îro dixwazin alternatîfeke enerjiyê li Sûriye, Rojhilata Navîn de ku rê li pêşiya enerjiya Rûsyayê bê kirin. Li ber vê yekê jî îro gaza çi li Iraqê bê, çi li Sûriyeyê bê, çi li Kurdistanê bê îro alternatîfek de karibin wê gaz û petrola ku Ewropa û ser îtîmad dikir li ser Rûsyayê karibin alternatîfeke dî diyar bikin û bigihîn Ewropa. Ji ber vê yekê jî mesele vê carê Amerîka şerê xwe û biryarê xwe cedî ye ne weka carê dîtir. Ji ber hûn dizanin Îsraîl neçar e vê carê vê helwesta xwe diyar bê gero bi taybet li kêleka Amerîka bisekine ya li kêleka Rûsya bisekine. Hûn dizanin jî Rûsya jî gelekî îtîfaqiyatê wê bi Îsraîl e ji bo şerê li hemberî Sûriyeyê û bi taybetî nexurtbûna Hizbullahê li hemberî Îsraîl û bi taybet çekên atomî yê Îranê ku gelek metirsiyê li ser pêşeroja Îsraîl û li wê welata û bi taybet li welatê Kendavê dike. Îro jî petrola Kendavê çi Îmarat be çi Erebiya Siûdî digel wa welatê dîtir karibin hinek alternatîf be ji bo welatê Ewropa û piştevaniya Amerîka ku karibin rê pêşiya Energî û petrol û gaza Rûsyayê ku bi rastî bû weke rêkê nema karibe Ewropa heta dawî îtîmadê ser Rûsya bike. Belê, zor spas ji bo mêvanê me birêz Ebdulbasit Hemo, endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji Elmanya bi awayekî rasterast li gel me bû. Zor spas li ser amadebûn û axaftinên te.